Navê Xwedayê mezinî dilovan, xwişkên ezîz, birayên qedirgiran, silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku win tunduristîkî baş de bin, ji Xwedê Teala jî rica dikin ku win ji wan kesa bin, ew ê ku di van rojên talî de Xwedê Teala gerdena we û ya me azad bike ji agirê cehnemê. Dostên ezîz, her yek ji me bere li derdora xwe meyze bike. Çi însanek bê, yan jî cemaetek bê, hizbek bê, heta dewlet jî. Jiyan dikin bi tirsa ku hin kes te'dê li wa bikin. Te'dê li wa bikin di heyata wî de, te'dê bikin di nefsa wî de, te'dê lê bikin di mêjî û fikrî wî de, te'dê lê bikin di ekonomî û iqtîsad û malî wî de, te'dê lê bikin di erda wî de, te'dê lê bikin di şeref û sum'et û namûsa wî de. Meseleke rojane tê de em tê de jiyan dikin. Ev tirsa ha jî eva ku bi me re ye ku em ji tirsa ku hin sum'eta me îhane bikin, erda me te'dê lê bikin, sebebê wê jî ew e ku hin kes bi sebebê hiqd û hesed û nîfaq ew nexweşiyên ku berî niha me behs kirin, wextê ku dikevine dila de gelek cara mirov dehf didin. Eger tu ne ji ola min bê, tu ne ji mezhebê mî fiqhî bê, tu ne hevalê mî siyasî bê, tu ne ji hizb û partiya me bê, tu ne ji qewmiyet û netewa min bê, tu ne ji eşîra min bê, tu ne ji bajarê min bê û mixabin ku tu ne ji tara min bê, heqê min heye ku ez te'dê li te bikim di şerefa te de, di namûsa te de, ez her tuhmeyî bi te ve bikim. Mixabin. Babeta min îro li ser bêbextiyê ye. Bêbextî tevl û ku nexweşîkî û gunehekî cewarîhî ye, zimanî ye, lê ji ber ku bidreta wê na di dil de ye ez behsa wê dikim. Bêbextî, bi zimanê erebî buhtan, îftîra, sebebê wê ew e hiqd û hesed û nîfaq ku ketine dil de, Mirov dehf didin bal ku îftîra û bêbextiyê bixê sukura xelkê de. Bêbextî musîbetekî gelekî mezin e. Bi zimanê erebî navê wê buhtan, buhtan jî navê xwe ye ew e bi sebebê ku çi ku însan dimênê heyirandî. Yanî ku tu ji keçeke tahir re, keçeke efîf re tu bêjî filankesê zaniye ye. Ji însanekî emîn re tu bêjê diz e, tu ji alimekî salih re bêjê fasiq e, tu ji partîkî welatparêz re bêjê xayîn e. Însan dimênê heyirî wa ma rast e. Bi sebebê wêna navê wê buhtan e, îndîhaş bi însan re çêdibê. Gunehekî gelekî mezin e. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bê gotinekî wî gelekî ciwan heye. Dibê min hemû xweşiyên Xwedê Teala te'm kirin. Zuqtu cemî'et teyyibat. Xweşiyên Xwedê Teala min tev te'm kirin, min xweştir nedît ku mirov di afiyetê de bê di bedenê xwe de. Xwedê Teala bedena we û ya min û ya însaniyetê tevî jî biparêzê ji nexweşiya înşeallah. Ve zuqtu cemî'el merarat û hemû tiştên tehl, zehmet, ku mirov têşênin min hemû jî te'm kirin. Felem ecid amerre minel haceti îlen nas. Xwedê Teala mû we muhtacî xelkê neke înşeallah. Jê zehmetir nîne hemû tiştên tehl min te'm kirin, min tehltir nedît, min zehmettir nedît ku mirov muhtacî xelkê bê. Ve hemiltu sexre wel hedîd, Miraşte kevir û hesina jî min girantir ji deyna nedît. Û xelkê suala go çi ye go girantir e ji azman û erdê, min gotiye tuhma berî bêbextî. Bêbextî ew gunhê herî mezin, ji ber wê yekê jî kesekî ku misilman bûba û hatiba civata Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku tobe dikir misilman dibû, em jê re dibêjin bey'et, wextê ku bey'eta Pêxember eleyhî selatû weselam dikir, Pêxember eleyhî selatû weselam soz jê distand ku bêbextiya nexê sukura xelkê de. Hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Ubade kurê Samit. Dibê wextê ku em hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam soz ji me standiye ku em şirîka ji Xwedê Teala re çênekin, em diziyê nekin, em zinayê nekin, em zarokê xwe nekujin û em bêbextiya li xelkê nekin. Ji bîr neke, bêbextî cuda ye ji xîbetê. Xîbet ew e ku tu behsa xelkê bikî. Mezêkin Pêxember eleyhî selatû weselam bêhtirîn kes e ku ji me re ferqa di nabeyna xîbet û bêbextiyê bidê naskirin. Hedîsa sehîh de Îmamê Muslîm rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam li civata sehabîye ye û ji wa sual kiriye, Hûn xîbetê nas dikin? Etedrûne mel xîbe? Gotine Xwedê û Pêxember dizanê. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Xîbet ew e ku tu behsa birakî xwe, birakî te yê misilman, birakî te yê însan, tu behsa birayê xwe bike bi tiştekî ku pê nexweş bê, pê aciz bê. Sehabiya sual kiriye, Ya Resûlê Xwedê, eger me behsa wî kir bi tiştekî tê de ye, me got kurto û kurt e, me got dirêj o û dirêj e, me got qelew o şîşman o û qelew şîşman e. Pêxember eleyhî selatû weselam bersiv didê, Dibê eger te behsa wî kir bi tiştekî, birayê te nehazir e li civatê, te behsa wîna kir bi tiştekî û ew tişt jî di wî de heye feqed îgtebte, te xîbeta wî kir, te gunehekî mezin ji xwe re anî, xîbet ji kebaira ye. Ve în zekerte fîhî şey'en lem yekun fîh, û ew tiştê ku te behs kir di wî de nebê, feqed behette, te got diz e û mirovekî ne diz e, te got fehş e û mirovekî ne fehş e, te buhtan anî li ser wî ne. Ji ber vê yekê Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, Wellezîne yu'zûnel mu'minîne welmu'minat bixeyrî mektesebû feqed îhtemelû buhtanen we îsmen ezîma. Ew kesê ku bêbextiye li xelkê dikin, ev însane dirajine barekî giran li ser gunhê ku li ser wan e, bêbextiye gunhê bêbextiyê. Zikru axake bima yekreh, wextê ku birayê te ne hazir bê, tu behsa wî nabikê. Tu behsa rabûna wî bikê, tu behsa rûniştina wî bikê, tu behsa şiklê çavê wî bikê, tu behsa şiklê pora wî bikê, tu behsa cilkê wî bikê, tu behsa dan û standina wî bikê, tu behsa zarokê wî bikê, tu behsa jina wî bikê û ne hazir e, ev ne navê wê xîbet e. Lê îftîra ew e ku bêje tu gotinekê li ser wîna bêjî û ew tişt di wî de nîne û ya mestir ku gotina wîna tu tefsîr bikê bi manekê ti carî ew tefsîr te qebûl nabê. Îmamê Suyûtî wextê ku bixwazê ji me re gotina bêbextiyê bide naskirin dibe îxtîra'u qediyetin la asla leha. Îmamê Suyûtî dibêje bêbextî ew e ku tu gotinekî, mewdûekî bênê meydanê ti esas jê re nîne. Ji ber vê yekê jî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje pênc tişt kefaret ji wa re nînin yanî tiştek nîne ku tu ji wa re bikî. Ev na ku te kirin Xwedê ji te stand. Xemsun leyse lehunne keffare, Eşşirku billah, ku mirov şirîka ji Xwedê Teala re çêke. We qetlun nefsî bi xeyrî heq, mirov însanekî bikuje bêyî ku heqî wî tê de hebe û kuştina bi heq jî ne di destê xelkê de ye bi destê mehkema de ye. We behtul mu'min, bêbextî. Wel feraru yewme zehf, bazdana ji şer roja ku şerê heqiyê hebe. We yemînun sabiretun yuqtata'u biha malan bi xeyrî heq, Ew sonda bi derewa, ew sonda xemûs, ewa got li destê xwe li kezeba xwe dixê sondekê dixwê, got malê heqê pê dixwê. Meyze bikin çiqa saziyê başiyê hebûn, çiqa saziyê xêrê hebûn, alîkariya xelkê dikirin, hatine girtin bi sebebê bextiye. Çend malên bi rengê seadet jiyan dikin, jin û mêr bi rengekî xweş seadet jiyan dikirin, jiyana we xira bû gehanana merhela berdanê bi sebebê bêbextî ye. Çend keçên şerîf, efîf, tahir hatine kuştin bi sebebê bêbextîkê. Çend kesên azad, mêr, qehreman hatine girtin, ketine bin heps û zindana de bi sebebê bêbextîkê. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin bêbextî çiqa gunehekî mezin e, guhdar bikin li ehadîsên Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam ne bi hedîsekî, bi dehên hedîsa ji me re dê diyarkirin ew kesê ku bêbextîkê dixê sukra xelkê de, ew jina ku bêbextîkê dixê sukra yeke dî de, Bere bizanibê ku cihê wê roja qiyametê çiqa cihekî xirab e. Hûn dixwazin cihê wî kesê bêbext, cihê wê jina bêbext hûn nas bikin, guhdar bikin li hedîsên Pêxember eleyhîsselatu weselam. Di hedîsa sehîh de Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêjê, Ew kesê ku gotinekê li ser însanekî bêjê, Ji bo xatirê ku wî di vê dinyayê de kêm bike, li ser Xwedê Teala heq e roja qiyametê ku wî bihelêne di agirê cehnemê de. Guhdar bike, Men qale fî muslimin ma leyse fîhî liyuşînehu biha fî'd-dunya, ji bo wî kêm bike, kane heqqen alellah en yuzîbehu fî'n-nari yewmel-qiyame. Hedîsa dî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Roja qiya roja Îsra û Mi'racê min riya xwe bi cehnemê xistiye. Min meyze kiriye ku hin kes daleqandîne bi zimanê xwe di agirê cehnemê de. Min ji Cebraîl sual kiriye, Ya Cebraîl evna kî ne? Gotine ew kes in ew ê ku te'del xelkê dikirin bi bêbextiya ziman. Marartu leylete usriye bî ala qewmin muallaqûne bi elsinetihim fin-nar, qultu men haulâi ya Cibrîl, qâle haulâi ellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'minat biğeyrî mektesebû. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa dî de guhdar bike, meyzî çiqa ehadîsên Pêxember eleyhî selatû weselam di derheqê cih û mekaneta wî zilam, wî jin ewa ku bêbextiya dikin. Pêxember eleyhî selatû weselam li civatê rûniştiye ji wan re gotiye, Ez behsa pîstirîn kes ji wer nekim, Ela uxbirukum bişirarikum, Gotine bêje ya Resûlallah, gotiye El-meşşaûne bin-nemîme, el-mufsidûne beynel-ehibbe, el-baxûne lil-buraâ'il-eyb. Ew kesê ku gotinên xelkê, pispistê di xelkê di neqil dikin û ew kesê ku di nabeyna du dosta de xira dikin û ew kesên ku tuhma, eybê, kêmasiyê ji însanekî berî re tênin. Hedîsa jî guhdar bike hedîsa dî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ew kesê ji mirovekî re bêjê ku tiştek tê de nîne, gotinekî li ser wî na bêjê ew tişt di wî de nîne, bêbextîkê lê bike, dibê Xwedê Teala roja qiyametê wî dirûnê li ridxetil xebal. Heta ku îsbata wê gotina xwe bênê û tu carî nikarê bênê. Ji ber ku gotina wî na esasen bêbextî ye yanî esas jê re nîne wê çawa bikê. Sehabîya ji Pêxember eleyhî selatû weselam sual kiriye, Ya Resûlê Xwedê ridxetil xebal çi ye? Kesekî ku gotinekê bêbextîkê li ser însanekî bêjê, Xwedê Teala roja qiyametê wî cihî wî na li ridxetil xebal e. Sehabî sual dikin, Ya Resûlê Xwedê, ridxetil xebal çi ye? Gotiye, Usaretu ehlin nar. Wilo têne ber çavê xwe, bixeylêne, edab, xwîn, goştê helandî, hestiwê hûrkirî, wextê go dadikevin li ser serê wî zilam û wê jin ewa go bêbextî ye dixê sukura xelkê de. Ev na, ev qan ehadîsên Pêxember eleyhî selatû weselam ji bo xatirê ku me dehf dê ku em zimanê xwe biparêzin ji şeref û namûsa xelkê. Ew keçên tahirî pîroz ku em tuhmê beredayî bi wan ve nekin. Ew zilamên şerîf ku em tuhma bi wan ve nekin. Ew saziyên ku xêrê dikin bê îsbat û bê delîl em bêbextiya li wan nekin. Ew partiyên ku xizmetê dikin bê bê îsbat û bê delîl Em tuhma bi wa ve nekin ji ber ku bêbextî cihê wê nan ridxetul xebale usaretu ehlin nar. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam vê dibêje, Ew kesê ku însanekî mu'min biparêzê. Ji munafiqekî ku dixwaze ku wî pîs bike dinyayê de, dibe roja qiyametê Xwedê Teala melekekî, melaîketekî, jê re texsîs bike ku goştî wîna, laşî wîna biparêze ji agirê cehnemê. Û ew kesê ku gotinekê dibêjê li ser mirovekî ku wî îhane bike, dibe roja qiyametê Xwedê Teala wî disekinêne li ser cisrê cehnemê heta ku îsbata gotina xwe bêne û nikare bêne. Di hedîsa sehîh de Îmamê Buxarî behsa îslama Ebdullah kurê Selam dike. Ebdullah kurê Selam navê xwe Huseyn kurê Selam e. Mezinek ji mezinê Cihûwa bû û hibrek bû yanî alimek ji alimê wa bû. Ebdullah bi xwe dibêje dibê wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye Medîna Munewwer xelk lê kom bûn dibê ez jî ji nav wan xelkê ku lê kom bûn. Dibê wextê ku min çav wî kiriye min çav wecihî wî kiriye min fêm kiriye wecihî wî ne wecihê însanekî ku derawa dike. Dibê gotina ewil jî ku min lê guhdar kiriye, di wextê ku ji xelkê re gotiye gelî xelkê, silavê nav xwe de bela bikin, xwarinê tewzî bikin, sîla erhamê xwe bikin, limêj bikin bi şev û bi şevê wextê ku xelk razayîne û nê derbas bine bi heştê bi aşîtî, bi selam. Hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam îman aniye, gotiye Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah. Pêxember eleyhî selatû weselam jê sual kiriye navê te çi ye? Gotiye El Huseyn ibnu Selam. Pêxember Huseyn navê rovî ye. Pêxember eleyhî selatû weselam navî wî guhertiye ji ciwan gotiye Bel ente Ebdullah ibnu Selam. Ebdullah kurê Selam dirabij Pêxember re eleyhî selatû weselam dibêje ya Resûlê Xwedê Îslama min bela neke. Bake destpêkê de bake ehlê cihû a. Ji ber ku cihû însana bêbextiyê dikin. Îslama min ha veşêre. Bake wana wa kom bike, suala min ji wa bike. Pêxember eleyhî selatû weselam şiyanê du cihûyê Medînê lev kom kirine. Ji wa sual kiriye gotiye ma re'ya we çi ye bi Huseyn kurê Ebdullah kurê Selam? Gotine alimê me ye û kurê alimê me ye û qeşayê me ye kurê qeşayê me ye, mezinê me ye kurê mezinê me ye. Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re gotiye gotiye ma re'ya we çi ye ku Huseyn vêce îmanê bi min bêne ku ez pêxemberê Xwedê me û musulmanê musulman bibê. Heme bi hev re gotiye Xwedê Teala wî biparêzê mumkin nîne. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Ebdullah veşartibû di xênîkî de gotibû de derkeve. Ebdullah derketiye gotiye Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhemmedun Resûlullah. Yekser civaka cihûa gotiye pîsê me ye û kurê pîsê me ye, cahilê me ye û kurê cahilê me ye. Ebdullah kurê Huseyn ji Pêxember re eleyhî selatû weselam gotiye ya Resûlê Xwedê min ji te re negot ev na însan re bêbextiyê dikin. Ez sond dixwim ku ev sîfeta ku li cem cihûwê Medînê hebû îro di nav me de heye. Derdora xwe mêze bikin. Wellahî ev sîfeta ku em behsa cihûwê Medînê dikin ku bêbextî û îftîra li cem wa hebû îro li cem min û cem we heye. Di civaka me de peyde dibe. Yaw li dora xwe meyze bikin. Çiqa însan ne baş me pîs kirin bi sebebê wê tohma ku bi we vare kirin. Meyze bike eger însanek hij tevgereke siyasî kir, hij hizbekê kir, wê cih de dest pê bike ewsafê ku nayêne gotin wê jê re bêje partiya welatparêz e û partiya şehîd e, partiya ku xelasbûn pê ye, partiya ku gerek her kes tê de bê. Û vêce got jê aciz bûy nesteîzû billah Xwedê Teala me ji zimanê wa biparêzê. Eger vêce jê aciz bû partiya xayîn e, partiya ku xelkê dirazênê ji bo dijmin e, partiya ku heqê milet difiroşê. Eger tu bi kitêbekê, kitêb, eger tu jê razî bûyî, Tê jê re bêjê ev kitêba ku gerek li her malê hebe. Ev kitêba ku dermanê her derdî ye. Ev kitêba ku gerek malek jê nebe ille ku ev kitêb tê de ye. Û vê cayê nesteîzû billah eger tu jê aciz bûyî. Tê bê ev kitêb ewa ku nehêja ye wê hibra ku lê serf kiriye. Ev pîstirîn kitêb e. Nehêja ye qîmetê wan kaxezê ku ser hatiye çapkirin. Eger tu şêxekî hez kir, şêxê şêxa ye. Kes wek wîna nîne, jê mestir nîne, şêxê Kurdistanê ye. Û vêce nesteîzû billah ku hûn ji me aciz bûn. Tiştekî nizanê. Cahilek e, sîpek e, ti ilmî wî hemî beredayî ye. Mixabin bi vî rengî em teamulê dikin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku mû we biparêzê ji bêbextiyê. Ji Xwedê Teala dixwazin ku zimanê me zimanekî rastgo bê, dilê me dilekî rast bê. Ji Xwedê Teala dixwazin ku zimanê me biparêzê ji derewa û ji bêbextiyê. Ji Xwedê Teala jî dixwazin ku me bixê nav wan kesên sadiq de, di eqwalê xwe de û di ef'alê xwe de. Û ji Xwedê Teala jî dixwazin ku roja qiyametê heşra me bike ji wan kesên rastgo. Heta sibe jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.